Bêhna çûyînê ji demên mayî tê, pêlavên min bi xemgîniya rê ve dizelqin. Her gav dibe êşeke jixwe û tê reşandin li ser birînên min. Ez ê çawa biqevizim ji ser çiya û deştên xwe, xak û çemên xwe, bax û bexçên xwe, bîrewer û gulên xwe. Niha goleke xwînê me ji cokên çavên xwe bi ser janê ve diherkim û xeyalên zaroktiyê dihêrim. Ax li min evdalî, niha fêm dikim, niha. Di wan demjimêrên xurînî de rêwîtî mirin e. Ez dizanim bi vê çûyîna xafil wê gul û gulşîlan ji temenê xwe nazar bixeyidin. Wê pûşê hêlînên xwe biveçrînin tivîlkên warê min. Berî wê xatirxwestina xenîqoyî li bin siya darbarûkê bila hevhembêz bikin çiyayên min. Bang bikin ararat vücudî, bila li hev werin. Dilê min ji keştiya Nebî Nuh pîroztir e û li ser navserên her duyan didênim. Ji kulîlkên hinar re bibêjin, bila hişk nebin piştî min. Bila tî nemînin kulîlkên ku mîna bêriyên min bên didin. Wextê ku di nav berfa zozanên welatê min de berfîn şiyar bûn, li ser şaxên wan navê min binivîsin. Û hingê zanibin, ne tenê bihar tê, pêlavên minî ku mîna kulmek xwelî nebûna min bi xwe re birin, wê dibin barê agirê hebûna min de rê û rêçikên xerîbiyê bişewitînin. Belê temaşevanên hêja bînerên ezîz. Em îro li êlihê ne, ango li batmanê ne. Careka din bi bernama xwe ya bîrê wêjê bi hev re ne. Mêvanê me îro nivîskar û helbestkarê hêja Remezan Qavaq e. Em ê îro li gel mêvanê xwe hêja Remezan Qavaq xwe careke din berdin bîra wêjeyê. Em ê hem Remezan Qavaq naz bikin, hem derbarê pirtûkên wî, berhemên wî, fikr û ramanên wî were parve bikin, hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û sincê, ang û ehlaq û etîkê de fikr û ramanên xwe bi were parve bikin. Belêkekê Remezan hûn gelek bi xêr hatin, serseran serçavan. Li gel vê helbest xwandina we jî em careka din bi xêrhatinê we dikin. Dilê we sax be, dengê we li dinê be. Spas dikim, hûn jî bi xêr hatin, serçava hatin. Navê min Remezan Qavaq. Ez ji Batmanê me, navçeya Kerjosê. Ya jî li gor gelaniyên bêjin herêma Torê dibêjin, ji herêma Torê ne. Heya zanîngehê min li Batmanê min xwendiye û dûvre zanîngeh li Bolyê, bajarê Bolyê min zanîngeh mamosteya seretayî qedandiye. Piştî wê jî ji 2008 heya 2017 min li navçeya Kerjosê mamosteyî kiriye. û dûvre 2017 de bi Qahê hatime îxraç kirin. Mamoste, yani bi kurtasiyên bêjin ew qas yani. Wekî gelek mamosteyên hêjayên Kurd, em bawerin ji ber kar û xebatên we yên kurdewariyê hûn jî ji aliyê desthilatdaran ve ji karê xwe hatin dûrxistin. Kekê Remezan tiştê ku berê we daye xebatên zimanê Kurdî, wêjeya Kurdî, nivîsandinê hûn dikarin me re parve bikin. Zimanê Kurdî yani tiştên ku ji bo min herî min jê sûd wergirtiye, ez li gund çêbûme û jiyana xwe, zaroktiya xwe bi tevahî min li gund domandiye. Yani wê xwezaya gundîtî em bêjin, yani bi rastî bandoreke mezin li ser ziman û fikranina Kurdî li ser min kiriye. Çi qasî em bêjin ji aliyê hişmendî û hişyariyê ve kêm jî bim. Lê ew fikrandina Kurdî bi rastî axaftina Kurdî guhê min têr û tije kiriye. Lê em bêjin bi aliyê hişmendiyê ve têkiliya min û alaqaya min zimanê Kurdî, çand û zimana Kurdî li zanîngehê wek gelek hevalên din li zanîngehê dest pê kir. Li nav derdoreke welatparêz, derdoreke Kurdewar.
aynı usayım. Yani ya heneki berovajiye veji yani gelen peri nijat peresti yani ev meci nijat peresti kul der hakkı Kürt zamanı Kürdi demago berteka nişandın. Wan berteka brastê hinekî dî alaqadarî zimanê Kurdî kirmanim. Yani tekîliya min zimanê Kurdî ji pêşê qet ji bîr nakim helbesta celadet were dotman demam xwendibû anîm. Yani tesîreke gelekî giran gelekî deresayî li ser min rastî yani ew qasî wêjeya Kurdî min nizanîbû ku kur e. Yani tamam ser Kurdî, Kurdîtî, zimanê Kurdî, çanda Kurdî te xebateke dimeşêne yani te bertekna nîşan tê lê til ser wêjeya xwe ew qasî nealaqadarî te. Qasî wêjeya xwe nas nake piştî wê helbestê bi rastî yani wêjeya Kurdî ew têr û tijetiya wêjeya Kurdî li ser mandoreka mezin kir û pey derpê min li serê xwend. Heya wê demê jî min gelekî min xwe rexnet kirin. Çima sê ez Kurd im û kesekî polîtîk im jî hişyar xweşyar pênaset kim çima wêjeya Kurdî ew qasî dereng naskiranîm. Yani bifikre dûv wêjeya Rûsî ya Tirkî ya Ewropî te wêjeya xwe nas dike yanî. Yani ji alî ve jê ez dîsa spasî li gorm bihiştê hêja celadet dikim yanî. Celadet Alî Bedirxan bêguman wêjekar û zimanzanekî gewre yê dîroka Kurda ye. Em jî li vê derê hem wî hem jî di keseta wî da hemû wêjekar û ziman parêzên Kurdan silav dikin, hürmetê xwe ji wan re pêşkêş dikin. Em jî dibêjin ew hemû gorbihişt bin. Ji xwe ew ê di têkoşîna me ya ziman parêziyê ya wêjekariyê de jî bîjin. Kekê Remezan zext û zordariyên desthilatdaran yê li dijî zimanê Kurdî pişaftin, komkujiya li ser çanda gelê Kurd bêguman bandorek li ser wekir ku hûn xebatê xwe hê zêdetir bi rêk û pêk bimeşînin. Di vê çarçoveyê de we berhem jî nivîsandine. Em dikarin qala berhemên we bikin. Bawerim pirtûka we ya pêşîn Şivereka. Şivereke. Belê şivereka kê ye qala kê dike yên li ser vê şiverekê dimeşin kîne ji bo çi dimeşin di berhema we de. Yani şiverek bi rastî wek keliyadî jî got yani bi gelen perêz li gund jî ya me şiverek rêçkên ku ji aliyên Putinên kemarî ve nehatine qirêjkirin. Yani şiverek li gor min tiştekî wiha ye. Yani dema til pergalî jî bi fikrê yani cehkî got mêjê kapitalîst neketibê xwezayî têde hebe li gor min şiverek yani ew im. 2017 de şiverek bi rastî ji xwe 2017 piştî ku ez hatime îxraç kirin mamosteyiyê min ew ji xwe re weke sûdekê wergirtanî min got pêwîst e ku yani pêwîst e ku bêje hinekî dî ez li ser xebatên xwe li ser zimanê Kurdî wêjeya Kurdî ez bixebitim. Yani îro dema ku ji aliyê dagirkeran ve hatî îxraç kirin yani pêwîst ew jî weke bersivekê bêhanîm. Rastî şiverek jî komxebatê min ê hêj zanîngehê heya em bêjin 2017 de yani gelen perî komxebatê min ê helbestan bûn 2017 de wisa em bêjin weşanên nayê de hate weşandin. Wisa bêjim gelen perî ser şiverekê ya duhemîn Piştî wê jî êşa genim we daya weşandin. Êşa genim qala êşa kê dike çawa qala wê dike êşa we çi bû ku we êşa genim nivîs? Yani êşa genim wek min jî zanim mamoste genim nebatên ku yê herî kevnare ku hatiye kedîkirinin û li ser vê erdnîkariyê li ser Kurdistanê genim ji aliyên kalên me ve kalanên me ve xwedawendên me ve aliyên dapîrên me bapîrên me ve hatiye dîtin. Aynî wisa ye yani zimanekî me zayendê wek nekin henî. Genim jî rastiya wê erdnîkariyê li îro cihên ku genim lê hatiye kedîkirin cihên ku
nan baxşî cîhanê hatiye kirin îro mixabin yani li ser vê erdnîkariyê xwîn, pevçûn, şer kêm nabin û em bêjin dapîr û kalanên xwestadên genim jî îro mixabin bindestin. Yani ew êşa genim, ew qîra genim jî ji wê tê yanî. Di helbestê de ji xwe em bêjin yani bangawazîke ji wê jî yani bêjin yan dîrokî em bêjin ji enkî heya niha bêçawa li ser vê erdnîkariyê tarûmarî hatiye kirin. Li ser wê erdnîkariyê dizî hatiye kirin û xwediyê wê erdnîkariyê çawa yani bûne pênaberê axa xwe gelem periye ew êşa genim jî ji wê tê. Belê. Êşa genim ya dixuye li dijî desthilatdaran, li dijî serdestan êşa bindestên azadîxwaz yên têkoşer vedibêje bawer. Aynı wisa. Belê. Piştî wê jî em lê dinihêrin ku we vê carê ez bawerim helbest bes nedîtiye we xwe berdaye bîra romanê. û we bi navê rêwiyê demên windayî romanek nivîsiye. Em dikarin hinekî jî qala van rêwiyan bikin. Demên windayî kîjan demin û ev rêwî van rêwiyan çima û çawa xwe dane dû demên windayî. Mamoste rêwiyê demên winda jî wek zanin ji xwe sed sala bîstan ji bo gelên Kurd û di taybetmendiya gelên Kurd de ji bo gelên bindest sed saleke gelekî mixabin bi xovanê. Yani ew pirtûk jî wek min jî zanin sala 1926 de şerê mala Haco heye herêma Torê. Li ser vê herêmê em bêjin ser vî şerê qurgiya romanê xwe dorpêçandiye û ji wê dirê yani li ser wê mijarê em bêjin weke rêwîtîkê ji wir şêheya Ewropa ji wir zîvir yanî. Yani sedeman bêjin rêwiyê demên windayê di wir de yani em bêjin peyameke ku ew serdem ji aliyên desthilatdaran ve serdestan ve dixwaze werî windakirin. Belê. Yani ew rêwîtî werî windakirin ew jî hinekî li ser wê em bêjin hatiye nexşandin roman. Wek em gotin hinekî em bêjin tameke dîrokî ji tê de yani. Belê weke romaneke dîrokî jî hatiye hûnandin. Rast e. Yani min xwest ku em bêjin wê sed sala bîstan de bi gelemperî ew sed sala bîstan ku her nivîskar her ku kurdenûs ku raş vê qelemê pêwîst e ku ji wê demê hinekî qala wê demê bike ji ber ku ji aliyên keliyadî ji min got ji aliyên serdestan ve ew dem bi her awayê dixwaze werî windakirin dixwaze werî ji bîrkirin anî ew jî li hembera wê wekê min jî wek berpirsiyariyekê dît min got bi zimanekê em bêjin romanî binivîsim. Ew jî wisa mamoste. We baş jî kiriye mala we ava bi rastî jî kes û gelên ku dîroka xwe nizanibin dê nikaribin roja xwe jî li ser bingehekê azadiyê birêsin û raçînin. Ji ber wê çendê jî bêguman dîrok çavkaniyeke herî bingehîn ya wêjeyê ye. Bi taybetî jî ji bo gel û civakên azadîxwaz dîrok çavkaniyeke jêneger e ji bo wêjeyeke azad û civakeke azad. Kekê Ramazan ez bawerim projeyên we yên wêjeyî ji bo niha pê de jî hene. Em dikarin hinekî qala we jî bînin. Yani mamoste ji xwe merivekî ku wek keliyatî we jî anî ser ziman ku ji wê erdnîgariya ku em bêjin şer û li hembera wî şerê ew qasî azadîxwazî yani têkoşîna azadîxwaziyê hatibê kirin. Yani herkes ku xwe berpirsiyar bîne pêwîst e ji xwe ku em bêjin ji aliyekî ve yani wê qadê bimeşîne. Li gor min yani ew weke destpêkê ji xwe em bêjin yani dema ku meriv raşta pênûsê raşta qalemê pêwîst e ku birînên gelê xwe derdûkulên
gelê xwe ya jî ne tenê birîn derd û kul yani bêjin ne ten ser ajîtasyonê ser tragediyayê wekî dîn ku li ser çanda gelê xwe li ser azadiya gelê xwe li ser pêdiviyên gelê xwe got ser têkoşîna wan ser têkoşîna wan ser lehengiyan wan ku xebateke meşe yani dosya destêm de hene rast yani heya ku ez her tim dibêjim heya ku قلم د دستیم ده بن هز د لاشم ده به و حبر د قلمم ده به استخوازم بنویسم yani وک چی yani او نکو ام بجن یک تشتکی بخشی گلی خود yani ایران ام چی بکنج بو وردنگاری خوش بو گلی خوش بو وان لهنگی خو لگور من که ما قرص yani پیوسی حقیقتا به خباته که جدایتر جهاتیتر بگومان پینورجی چکه بینگهین یا آزادی خوازانه کل دیجی دستلادران کل دیجی داگیرکران بکار بینم ده همان دمه دا برپرسیاریه که اخلاقی و جواکیه جی و دمه ام دخوازن جوه پینوسه که و هلبستین خواه هرکاندیه هلبسته کدن دیسا جوه گهداری بکن کرم کن سرچاوه ماماسته وقت جواتي هلكشي نوايا دني برنسيم مرن ترش تهركه و تحل بدريشم جانجي حرم يلاوي من بريكو تخل سر خيال والا بو استينا برب گورستانه که بمشم لرودينا كيل كان بنيرم و لتربين بهجمار بفكرم دو گورستان انده چند ولات قربان دي نهارات زين دما کومرب بر به گورستانه که به دمشق چما گریزوکن کلیجی دلاشن وان ده دجمدن دهاونه ترسه ده گلو چند زراف قطن برخی من بزانبم هر مرن مینا دوزانه که توج دقیره لی گورستانه گوتن و دنگ دهدنه چما جگورن کولای بهنا زوستانه تم دایکن زماربیج و زاروکن سیوی چما ده تنگابا بدنک گرم و آخک سار ده ماتمایی دمینن آخ لاوی من تو جید زانی ده کیفرات ده انسان پیشی راستی دکجه او بدروان بته چارمخ کرن بحثل وی قلبالخین باجر قنج بحثم هنگی تی قنج حسبکه کوجنیز دنگ دیلانکه تی وجدور و دنگه گری لوما لاوی من چقاس تبلیه بیجی نه تعما جیان جبیر بکه نه جی راستی ها گورستانه مالا و آوا دلی و آوا دنگی ولد نبم که رمضان وقتی زانین دیگه که هری زیده د ناوا جواکه ده دیسا ده ناوا روپلین دیروکه ده هم جی آلیه فلسفیک و هم جی آلیه چاندو و هشمندیه و هم جی آلیه بردوزیه و حاتیه نقاش کرن سنجه آنگو اخلاق که هنکزیج ورار بجن اتیک گلک دردور گلک کس لگور بیرو باوریین خواه لگور هشمندیه خواه سنجه پیناسه دکن لی وک ام دزانن د پیناسه کرنا همو تیگه هاندجی هنک هیمانین بینگهین هنه که دوی مروف لبر چوان بگیرن اف هیمانین بینگهین هیمانین گردونینه ین دیروکینه ین جواکینه گلو اگر ام لگور و بخوازم پیناسه که بکن ام دکارم بیجن سنج چیه؟ ريما مستا يعني سنج وكواجي قوت سنج أخلاق أتيك يعني أو قوتن قال لك شو بيج أخلاق أتيك قال لك تبلي هفبيا اللي قوتن دمات عليه زانستي ب تلي بنيره قوتن بشكل جب جدانا أم بيج أتيك بخوب خوا أم بيج لسر زانستا أخلاقي دخبت يعني اللي تبلي هفبونا يعني وكواجي قوت يعني هر كس إيرو الجور خوا ويتشتي بيناسة دكم لی راستیه که وی هایم بیشتر یعنی پیوانیم خوش زانسته دکرم اخلاق یعنی بکرتاسی ام تکارم ببیشن جهن کمروف لیه بیم یک لودری بالا اخلاق که بالا اتیکت که
Şu an bejin etik de zamanı Yunani de ji Yunani de çiye etik etos kesayet. Ne yani kesayet etim. Yani iro peşi cihen ku mrov de heye yeke bala ahlaki ama mrov ji her xabaten ya cihen bejin rastakine mrov nayvate ahlaki ji bu veji çiye behişmendi u hişyariye ve tekiller yani iro dema ku او pratik به هشمندی و هشیاری و نتگیلر بنو جی نای سر باز اخلاقی yani kurtasiye karibe bir bejani cengo kesayet و ama به هشمندی و هشیاری و tekiller be yani zanista ahlakı serbe em dikarin bejin sinç ango ahlak çavkaniya xwe ji dîroka civakê û ji civaka dîrokî digirin û di heman demê da li gor حقیقتین گردونی و لگور حقیقتین جواکی ین دیروکی دناوا دم و دوران دا گوهرتنو و گوهرتنان جی دناوا خدا پیکتینم دمام لوی چارچوبه نهرن جمالای جزیری ام جمالای جزیری بگیرن حتی احمد خانی همه ده همو بر همین ویجا کلاسیک یا کردان دا ام شوپین اخلاقی جی دبینن هر وها تکوشینا آزادیا گل کرد و 5 ساله جبوی آزادیا گل کرد جبوی همو جواکین آزادی خواست تکوشینه که به هم پردن به گومان اف تکوشین چقاس تکوشینه که بیردوزی پولیتیک به او قاضی تکوشینه که اخلاقیه او و تکوشینه ده انجام خدا قاده که جبوی ویجه جی بکریه گلو ام دکارن باندورا و تکوشینا اخلاقی یا لسر بر همین ویجهی چوا بنرخین پرسکه gelekî baş û rastî îro ew wê sed salê de xwe em bêjin wî 50 salê dawî de em bêjin yanî heqeten Kurd ji gelek aliyan ve Kurdên ku di cîhanê de hatine jî bîrkirin Kurdên ku di erdnîgarîka ew qasî dewlemend de ew qasî neçar manem di wî 40 salî de em bêjin yanî hinekî de dîroka cîhanê de bêjin bêjin de pergala cîhanê de qîrdan deng yani wê tevgera em bêjin tevgera azadiye wê alî ve ew pêşxistin kirin bêjin pêşa gelê Kurd em yani pêwîstî ku îro wêjeya Kurdî jî yani ji wê tekoşîna bêhempa ku gelekî sûd wergirin yani ew jî wek we serê bername jî we got yani qelem jî em bêjin qelem jî yani amûreke berxwedanê ye ku wê amûrê wê em bêjin wê kesayeta xwe ku wê amûrê gelekî behelêne behelêne yani ku wisa em bêjin li xwe binêre yani îro nivîskarekî ku bi Kurdî dinivîse yani ew em bêjin nikarê xwe ji wê rastiyê dûr bixe dema ku te xwe ji wê rastiyê dûr xist li gor min ew katê nivîskariyê jî namên ew watêteyê nivîskariyê jî namên mixabinanî yani ji wê alî ve Kurdan wêjeya Kurdan we mînak kedî jî de em bêjin çima em bêjin wa şert û mercê berfereh de îro wek edebiyata klasîk ya Kurdan em bêjin ya Melayê Cizîr yani îro çima Melayê Cizîrek nederketiyen bêjin bi nav û deng yani îro çima Ahmedê Xaniyek yani ji bêjin Melayê Cizîrek Melayê Batê çima îro di wê wêjeya nûjen de ji wê alî ve qelsbûn ketiye de li gor min yani tiştên herî girîng qutbûna gelem qutbûna erdnîgariye yani îro nivîskar ne we got di navbera çar dîwaran de tenê qelemşoriyê bikin yani wek tiştê yadî we jî got ku baldar bê guhdar bê li gelên xwe li pêşengên xwe li wê tevgera ku heqeten ser wê erdnîgariyê bi şert û mercên gelekî zor û zehmet diqewime pêwîst e got baldar bê pêwîst e got wijdanî wî ew qasî dilzîz bê vekirî bê ku qelema wî azad bi herkin belê di encamê de em dikarin bêjin têkûşîna azadiya gelê Kurd û hemû gelan çawa bi xwe re ahlaqek aniye ew ahlaqê azadiyê û civakparêz di heman demê de teyîse wêjeke ahlaqî û civakparêz jî
بله ام دیسا وکه داویه هلبسکه جوا گهداری بیکن و برنامه خواه بداوی بیکن. سرچاوه ماموسته و اجدمه از هلبسته که هنکی به تیپین کلاسیک ناخوزی جوره بخوینم. هبو تنبو بری هر تشتی اوین هبو رنگ و زی و زیرین جدلداران ده هیلین کچو خورت لحف دگریان چخاس نازدار دکنیان مینا آگر و پرنگ سربلندن و چلنگ هستین بزود دین دبون گل و کلیل کشین دبون دترکین ماچن سور دل وکری چاوین کور ند تمرین گشت بون تپو تازی خوش دبون و دناب گیلین همراز ده اویندار سرمست بون دم گوهری آخر زمان کم بوگری آخوامان بورا پرپا پوتینین راش چون روج و شاهین خوش هیوی خستن قفسه کوختا کوختا نفسه زاگونین تند و بکلم هر در خستن ایش و علم هست و خیال تف بون بیان بون زور و زخت لسرویان عشق ایسیره دلبرینه آخوزار دکه جیان حچی دلدار لهف جویان زرابه ترسی قطیان مینا بلبل تف ریان لگولا دلی خو گریان باکر نهف بهیدیکا گم هف ببینم بدزیکا دیتن جهواره اوینه هدنین ایشو کلین برینه تک برن میرو وزیر جان بو جانان لکادینه او چیروکا کادینه بو خملو روشا اوینه بو هنا داگرت هنا رجان هنا لیکر هنا قدان من گوت وجه حسان بخت وکری ببن ریوی به عشق بجین و هر دم بهیوی مالا و آوا دنگی ولدنه به صحتا و خوش سپاس گلک سپاس جبوی بشتر بونا و یا برنامه ما ام گلک سپاس دکن و دخبارتین و یجن هو پیداجی سرکفت ندخواز اجی گلک سپاس کم بو هبونا و بو خباتین وجی گلکی سرکفت ندخوازم و هر هبن بله تماشاوانین هجا ام ایرو لبارتمانه بون میوان می عزیز و دلال نویسکار و هلبسکار رمضان قواق بو ما هم درباره خباتن وی کرده ورده هم جی درباره برهمین ویدا فکری وی ورا پار وکرن ده همان دمه دا ما تکیلیاد نافبرا سنج آنگو اخلاق و ویجه دا ورا پار وکر او تشتی کو درکتی هوله اوه کو ویجه که به اخلاق چوانا به اخلاق جی جویجه سودکی مزن وردگیره بله ام دبیجن حتی برنامه کدن بمینند ناوا خیر و خوشیه ده دیسا وکه هر جار ام دوباره دکن به بیر نمینن به ویجه نمینن به بیرا ویجه نمین